Trump ferman dide ku binavberên nukleerî li nêzî Rûsyayê werin bicihkirin. Serokê devletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump roja înê ragihand ku vî ferman daye ku binavberên nukleerî li nêzî Rûsyayê werin bicihkirin. Vek bersîvek ji gefên serokê bereyê Rûsyayê Dmitry Medvedev. Trump di postek li ser medyaya civakî dinivîsand. Min ferman daye ku binavberên nukleerî vekî tedbîrek li deverên pevîst werin bicihkirin. Di rewşek ku ev gotinên beakil û provokatîv bi rastî cî bin û netene gotin bin. Wî gotinên Medvedev vekî pir provokatîv bi nav kir. Trump nivîsand, gotin pir girîngiyên û dikarin encamên nekswestî hebin. Ez hêvî dikim ku ev ne yek ji van rewşan be. Di rojên dawî de Trump û Medvedev ku niha cîgirê serokê Konseyê Evlehiyê ya Rûsyayê ye, gelek caran gef li hev swarîne û henekên swê li hev kirine.